لعفرینە ڕۆژاوای کوردستانê dema kesek tê serbestberdan li cem malbata wî dibe şahî û dîlan. Ji ber ku dema Kurdên Efrînê têne revandin, malbatên wan umîd û hêviyên xwe dibirin. Ev dîmen jiyên serbestberdana kalekî Efrînî bi navê Elî Nezmî ye. Ku beriya çend rojan dema şivantiya pezê xwe dikir, ji alî grûpên çekdar ve hatibû revandin. û dema hatiye berdan malbata wî bi coş û heyecaneke pir mezin pêşwazî lê kir. Li Efrînê zincîra revandina Kurdên Efrînê berdewam e û tu kes ji kiryarên grûpên çekdar bêpar namîne. Kal û pîr, jin û keç, mêr û ciwan têne revandin û tanha hejmarek mezin ji xelkê Efrînê bêçare nivîsin. Roja înaborî 22 meha duyan sala 2019 grûpên çekdar dermansaza Kurd ya bi navê Awaş Samî Mihemed ji gundê Qitmê yê navçeya Şera revand û berevcihekî nediyar ve bir. Li gor jêderan ragihandine ku dermanxaneya dermansaz Awaş li ser rêya berîd li navenda bajarê Efrîna Rojava ye û sedemên revandinê û tûmetên wê nehatine eşkerekirin. Bi tenê beriya demekê hevjînê wê hatibû revandin û pere li hember serbestberdana wî hatibûn xwestin. Roja pênşemê jî 22 meha duyan grûpên çekdar ciwanê bi navê Rûdîn Mihemed Oso ji cihê karê wî li dîwara Maratê ku di karê Şîrînahiyê de kar dike revand û tanha tu agahî li ser ciwanê ku ji gundê Qestelê Kêşik yê navçeya Şerayê tune ye. Ji bilî dermansaz Awaş û ciwanê bi navê Rûdîn hejmarek mezin ji xelkê Efrînê revandîne û malbatên wan tiştekî li ser nizanin. Ku ciwanê bi navê Abdurehman Osman yê ji gundê Çeqalê yê navçeya Cindirêsê ji duyê tebaxa sala 2018 de revandiye. Ku ew mînake ji wan kesan e ku hewlên malbatên wan berdewam e, da ku cih û çarenivîsa kurên xwe zanibin û pêşwaziyê bi serbestberdana wan wek pêşwazîkirina şivanê Kurd Elî Nezmî bikin û di nava malbatên xwe de şah û kêfxweş bibin.